Di nava kevir û kuçkan de. Kok kûr da çûne di erdê de. Rojhilatê serbilind, rojavayê stûxar. Payîz û zivistanê li ber bayê sar, hêdî hêdî ew tê xar. Dara zeytûnê ye deştê de tenê. Çiqas benda xwe da ber siya wê. Çiqasa re derman bû rezên darê, çiqas dar bûn dor berê wê. Lê 1400 salî jortir, nexweşî kete nava xaliyê, di kîjan de bûn kokê wê. Û ji wê rojê bi şûn de, qewat kêm bû di xaliyê de. Ew baxçe bû bêxayî, pûç bûn darên tê de, bûne qirşên der payîzê, ji kokê ve hatin xwarê. Heywax! Waye, tenê maye ev dara hanê. Rezên wê ye sist diwarin têne xarê. Stir û şîn bûne ber pêşê darê. Kurmî dibin ew rezên wariyayî û xwe davêjin nava kokê wê. Heywax dinya! Dixwazin wê darê jî kokê ve bînin xarê. Xaliyê de hemin heye nexweşî. Gumana wê heye axir ser erdê xwe dijî. Fikrên wiha cewê çê dibin. Rezên wê ketî heger kurmî nebin. Darên hê qewat wê dorê şîn bibin. Lê na yazix. Tenê maye dara zeytûnê, ber xwe dide ser vê dinê. Baş zane, wekî tinebûna kurmên wê, ew ê jî tu car, tu car û tu car wê nehata xarê.